Got tavanê dixwe ji pişta xwe navekin an jî rastiyê neşên bibêjin sebebê ew bîtin em ê nizanî. Mixabin sebebê surecê em dîsa jî izin manê. Çim gundê dixwe gundên me qedexe ne. Çi kes neşê çîtin gundê xwe bigihîşte ez ê çim zeviyê xwe çînim an jî milkî bikem an jî bixe xaniyê kir gundê xwe ava kin. Çi kes vê gewit wê baweyê de nîne gund qedexe têr hesibandin. Ji ber vê yekê ez dibêjim madem süreç heye, madem sulha heye, madem pkk eko dibên ateşkes daye û çek danaye, wisa sozê xwe daye, bila pêngiya pê to gotinê gundî jî yê hez dikin. Ew di gundê ton qedexe, bila ew qedexe ser gundê wan rabîtin, bila her kesek bi şeklekî azad yê hez ketin biçin zeviyê xwe biçînin, yê hez ket bi xwe biçin xaniyê xwe vekin, yê hez ket biçin gundê xwe bihêtin ve tiştekî wiha bîtin. Ama mixabin vê gewrê jî ev gundane zêde bi wê rexê çelê 60% zêde gundê ton vê gewrê qedexe ne. 60% zêde kes naçe gundê xwe bihêtin. Yê biçî bihêtin jî ez nêdixwazîtin. Ez nebîtin belkî biçîtin eskerî bigihîtin sorgulanê pê bikin, soruşturmê pê biketin. Mixabin ji ber vê yekê milet baweyî nîne zêde biçî bihêtin. Tişta ne hêj nalin yasax e. Hey bi devlet bê jî mesela vê pênga ev pênga ve hovê jî belê weda jî hêj de yasax e qedexe ye bo me keçiya me nehêlin biçin dev baz a dibîn êla here dev qaymeqamo here nizam dev bînbaşî qomtana na axa xweza zina xwe îmzan pa vêje kimlîka xwe qey tu re kem tiştê xwe pêla devan paş tu dê çêjî. Eke tu ê va nehatî ew dihê vahên te kirê lê te peyda kin lê te îne. Heceta hey heta niha gotê pkk tê de me negovê min pkk jî xwe jê derkeft çi nemaye nemaye van çiya nemaye cihên me de derkeftiye çûye wan jî ew ewan jî sêzekî de gote em da belko azad bibîn belko serbest bibîn em jî cihekî bi xwe pelkîn em jî sey me kevîte ser balgehekî ev 40 çend sal e me pêlav pê me nake de canta me na milê me ye keça min. Ez jî nahêlin kurê min. Na nahêlin. We jî nahêlin keça min. Em gund Sêranî ne. Em 30 sal em gundê 95 em gundê derkevtî. Em hez kin mesela gundê xwe codî ava kin, em çine gundê xwe birînîn. Em lê bûyû, em lê dayîk bûyû, em lê mezin bûyû, me jiyan tê de kir û em hez bikin codî em serbest me serbest kin, em çine gundê xwe, gundê xwe em ava bikin. Jiyana me dê çi tê bî dê xweş tê bîtin. Zulm bû, ev adî bû, ez ke cu to digot ez em dê çi kin, yê digot ez em dê çi kin, zulm me dike, em jî hema deyê xistîne em ê totê. Kuştin tote kirine, ev adî tote kirine, em jî derkevtî. Ev 30 sal em ê 95 em ê derkevtî heta niha mesela payîz heke em zina xwe bixwazin era ser çînan bû keta gîze ana bû dê ew jî 5 saetin dê çînê wê wano kin em wê vegirû bû cedî me dertê xin em tîne be. Çi hecet nemane ji hema gundê me ovî bû ova me hemiyê bi xwe bire serê çiyan wano kin em biçîne gunda ser me te wê ovê de em hez kin em biçîne gundê xwe ova bikin. Rast bîtin sürecê bidin sürece rast bîtin bilaznê bidin em biçîne gundê xwe gundê xwe ova bikin. Biya gundê xwe kemo çay di xwe lê dayî bûyû lê mezin bûyû biya gundê xwe naketin. Hey ola kem çîne gundê xwe 2 saetin em çîne wê ez nameden payîzê em ê neheşke em biheştê de. Me daxwazam em nihij me daxwazam biçîn gundê xwe bibînîn, zûmê xwe bibînîn, gorê bavê xwe bibînîn. Belê em neşîn çîn ji ber dan me rojekê. Binê saetan 3 saetan bigihan gundê xwe bibînin û ser pê xwe bizivirin herin. Herin ve vekayî. Ê bû çi? Jiyana we bû çi? Herê wela em zengîn bûn, herê wela herê kê ji me 500 pas hebûn. Xwedê Xwedê 300 400 pas min van destan dût, aha van dest. Dê. Belê yanî bû me we nexweş kir, we tal kir, welê kir. PKK man me çi me çi çi tekê me çi nedîtibûn ne xwe nîşan me neda. Me PKK nedîtibû PKK hema xwe vekêşe çû. Me ka PKK çû ka. Xilas mana. Hema bi xwe hiştiyan heca. Gotê bila PKK bila bi hin teslîm bibin. Ma PKK sîlehê te xwe hem nesûtine. Hemû sîleha xwe sût. Yani waya ku teslîm bû hemû hem teslîma dijmin e. Nakin, çi pêngavan nabin, çi gotinan nakin, çi gotinan nabin. Ma dê em ku bêjin, em ku bikin? Bêjin hema ew ijdana xwe, hema dê ijdana xwe diyar me dikin. Gundê xwe ava kin, daxwaza me ve ev dinya bi sekinî tena bibîtin, eyalê me bi dilê xwe ji derkevîtin, bêhêj derve, azad bîn, bêhêj malê xwe, têrs û lez dilê de nebîtin. Ma ne? Bi hema daxwaza me ne, ku derê hepsan vekin.